Êdî ev ê vê rewşê digel birêz Arif Ruşdî, Şêwermendê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistanê ku niha li stûdiyê mêvanê min e bişopînî. Kak Arif Ruşdî temaşevanê ja siyasiyekê erîq e di serdemên borî de û heta niha jî ew digel Tevgera Rizgarîxwaza gelê me hatiye baş van guhartin veguhartinan ji nêzîk ve dişopîne û digel jî dabûye bêguman. Kak Arif hîn bi xêr bayn. Spas bi we. Ewa ku cihê serincê ye hemû aliyên din tên mezin dibin, biçûk dibin, namînin, tên hevrazî nişêviya lê partî berdewam ser dikevîn. Yanî li 1992 heta niha derencamên hilbijartinan niha bûye hizba milyonî ya sedhezarî jî nemaye. Ev e kî ve tê gelo? Ew hokar vedigerit bo hindê partî xelk e û xelk partî ye. Partî berfirehtir e ji hizbekê siyasî. Belku bizavekî niştîmanî neteweyî demokratî pêşkeftinxwaz e, herdem pişt û penayê wê cemawer e û herdem bernameyê wê bo wê çendê ye ke xelkê Kurdistanê jiyandost bit. Berf aqarekê ve kar dikitin da ku Herêma Kurdistanê çi cara neçeqit li cihekê de belku li hemî biwarê jiyanê de di pêşkeftinê de bitin. Partî herdem xurt bûye û piştgerm bûye çunke xelk piştevanê wê bûye. Lewma çi car beri biçîbînê naçitin. Li her demekê de, li her serwextekê de eger tengavî hebîne partî li sengerê pêşiyê bernedaye û çi car xwe ji ber berpirsyariyetê nehavêtiye. Lewma xelk destê xwe ser wijdana xwe deynin dema biryarî didin. Ev biryardane wijdana xelkê ye. Hest û nestê xelkê ye. Zanin eger partî nebit ew dikevne ber kaşûkê di xelkê nehez. Kewata Kak Arif, yanî vê carê hem mekîneyeke îlamiya zebelah hem jî aliyên siyasî bi piranî bi dirûşmên gelekên îstîfzaz yên bêzarker hemû ber bibûne wêza partî. Hemû nûkê wan ser serê partî bû. Yanî û derencam partî pêtir hemî carê jî deng înan. Ew hêrişa li ser partî hate kirin bi xêr bû partî zivirî be. Çunke xelkê wekû min behs kirî wijdan kire hekem. Zanin boçî hêriş ser partî tête kirin. Partî çunke çi cara sazişê nakit ser maf û xwastê rewayê xelkê Kurdistanê. Lewma ew hêrişe çêkirî bîn. Ew hêrişe destkirdê xelkê nehez bîn. Ew hêrişe destkirdê xelkê ku dijî Herêma Kurdistanê bîn û Herêma Kurdistanê xudan milleteke zêndî ye. Ew millete eger gazinde hebin, eger gileyî hebin meqseda wan ew nîne partî biçûkin. Belku ew gazde û gileyê wan jî bo hindê de partî mezin lê bêt û her wisa derket. Dema biya demê biryardanê hemî gileyî û gazet xwe dane alekê partî mezintir kirin. Çiku dizanin mezinbûna partî parastina heybeta jiyanê ye li Herêma Kurdistanê, parastina kerameta însanan e, parastina wan destkeftan e ew ê bi xwîn û rondikê di xelkê Kurdistanê bi cih hatîn. Lewma çi cara wê bawerê nebin ke xelk ji dûr partî verebiteve û we partî bihêlit ber devê hêrişê di xelkê nehez. Belku ez wê barê me her salek ser ve biçitin partî bestirit bitin li hemî deverê di Kurdistanê belkî ez şê bêjim te bite cihê ronahiyê bo her çar parçeyê di Kurdistanê. Belê kak Arif, helbete partî kevnartirîn hizba siyasî ye li Kurdistanê bi awayekî giştî. Heta kevna şipiya vê li Bakurê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê jî, li Rojhelatê Kurdistanê jî serçin. Ew sedem çi ye gelo bêguman te tecrûbe jî hene na tevgera rizgarî xaza gelê me bi dehan sala ye. Yanî aliyên din berdewam biçûk dibin. Zemîneya berdewamî îdama nîne. An dirûst dibin, mezin dibin, wekî pevdankê êdî namînin. Wekî cilkê tavê de mîna goran 2009 tewazina hêzê li parlemanê guherî yeketî li hêza duem kire hêza sêyem lê niha kursiyek tune îna ye. Lê partî her berdewam e û her genc dibît. Demekê de pîre hizb e. Tiştê resen bit dê her geşe ket. Tiştê dî dirûst bibitin yan jî hindek amancê taybetî xwe hebin ekî dê berf paş veçitin. Partî eger kevne hizbe, eger pîre hizbe lê nûtirîn bernameyê heyî, nûtirîn hizrê heyîn. Gel serdemî şiyaye guncaw bit. Têdigehetin ka ev serdeme çi dixwazitin. Têdigehetin ke jiyana nû çi wateyekê detin. Lewma şiyaye hemî gel hemî kawdana da xwe biguncînitin. Heta hizbekê pragmatîst e. Pragmatîst e û ev siyaseta rast e. Çunke jiyan narawestit. Ve siyaset jî lazim gel jiyanê rê bikit. Ew hizba siyasî ewa çarçovê hizbayetiyê de dibînit. Ew çarçovê hindek bîr û boçûnêt xweperêsiyê de dibînitin. Ekîd ev rû bit yan sibe dê beriv paş ve çitin. Eger destê alê dî jî pêve bin û eger harîkariya ji derve jî hebitin, wextekî di wexta de ew hêza wan namînitin. We me dît çendîn hizb hatine meydanê bi gurr û germ batî ve belê ev rû kî ve em dibînîn. Çunke ne resenetî hebîne ne nûbûnewe li wan de rû daye belku şiyayne feqet ser binemayek ker bo kînê kar bikin. Însan bid, siyaset bid, hizb bid, her tiştek bidin eger prensîpêt kerbokînên li wan e aza bin ew qet nagehine wî cihê ku cihê rizamendiya xelkê bin. Kewata niha tu zanî rewş çand hestiyar e. Û bi taybetî jî doza gelê me berev çive ye. Partî weke me bîdayetê gotî li ser astê sedhezarê bûye hizba milyonî û gelek li pêş e. Weke berpirsên partî jî dibêjin êdî minafsê me nemaye ji ber ku ew aliyê duem tenê dengê duhikê pitir wê xerê me dengê tînay. Kewata niha berpirseratiya partiyê li kîrê daye gelo? Pêwîst e çi bête kirin? Wextê tengav de berpirsaretiya bergirî kirin û şehîddan û mandûbûn bî. Nuha Partî çunke hêzekê resen e, hêzekê sengîn e. Heta we dît li wextê hewa hilbijardinê jî de partî bi sengînî kar kir. Gelek qesêd ber û vaj jî hatine gotin, qesêd berz û nizm hatine gotin, bes partî nehate rakêşandin bi wê meydanê. Nûke jî bi wê resenatiya xwe ve, wê sengîniya xwe ve dê li meydanê de bide û destê harîkariyê dirêj kirê bo hemî ew layînên siyasî ew ê evro li meydana siyasî de hene û daxwaz ji wan kin taya hilbijardinê wan berditin bêne meydana karî û partî amade ye gel hemî layînên siyasî bê êk cudahî karekî bikin bi mercekê ew jî ew hizbe bi mercê xelkê bêne pêş. Yanî daxwazên xelkê bikine bername bixwe li gel partî dê şey rek bikevin. Eger hat û bi daxwazên hizbî û kesayetiyê ve û yan kerbokî ve bêne pêş, ez bawer nakim ew bişên beşdar bin di hikûmraniyekî baş de. Belê kewata taya hilbijardinan geleka bilind bû. Ya lê ya endekariyan ku ew ê gelek taya wan ya bilind bû her 24 demijmêran gelek hate xwarê, gelek dabezî. Berhaleke me behsê piştî prosesê bikin helbete êdî derencam diyar in niha. Yanî partî wê hikûmetekî ser çi binema pêk bîne gelo? Hikûmetekê îhtîlafî gelkî ji alî nêzîk e rêkeftinê bike xwe tu zanî ji tawazinayê zê hatiye guhertin. Her layenekî siyasî gel bibite senterê bîrkirina wê. Her layenekî siyasî amade bit bo yek herêm, yek perleman, yek hikûmet, yek hêzî pêşmerge. Partî amade ye li gel danûstandina biket û bigehte amancekê. Ew layên siyasî eger ser esasê niştîmanperweriyê û netewesaziyê û parastina qewarê Herêmê Kurdistan bêne pêş, dê şên gel partiyê rêk bikevin û partî ser meseleyê bexşîna kursiyekê ya mensebekê kêşê dirust naket. Ji hêviya me ew e ew layên siyasî bi vê mentiqî bêne pêş. Yan mentiqê parastina Kurdistanê, mentiqê êkrêziya siyasiya navmalê navmala Kurdî û mentiqê êkbereyiyê gel nehezê di Kurdistanê û êkbereyî da ku ew giriftên mayîn gel Bexda çareser keyin. Bi van prensîpa bêne pêş, ez bawer dikim bi wextekê nêzîk de ew hikûmeta nî ya kabîne dihê dê te ragihandin. Yanî hin serinçe de dibêjin dibe prosesa pêkînana kabîna dihê ji prosesên pêkînana kabîneyê dib zehmettir bît. Ji ber çi? Em ê ji wan pirsiyar kî bo çi zehmettir bit? Axir nabêjim te eger hat û ew prensîpê min behs kirî wan qebûl bitin sanahîtir dê te damezrandin. Vija eke ew bên hindek kerb û kînet hizbayetiyê û kerb û kînet hewa hilbijardinê hişt li serê wan de ma bitin rast e. Eve jî ev axiftina nîşanekî gelekî xirab e bo ew siyaseta ew birêve dibin. Hiştnûke eger bên van axiftina belav bikin dê zehmettir bit. Bêje ew xelkê deng daye wan heqê li wan bipirse. Erê me deng daye we hîn hikûmetê pêk bînin yan hîn bijî arîşa dirust kin. Me deng daye we da hîn xizmeta me bikin yan da hîn giriftê çêkin bo nexizmetkirinê. Ber xwe bidê. Partî her wextekê rê pê da hat bide dan li hemî deverên Kurdistanê karê kir. Her ji Xaneqînê bigire heta Zaxo. Wekî nûke. Wekî nûke hînê dibînin. Çi cara partî berçav teng nebîye. Belku çunke hizbekî sertaserî ye. Ez şên bêjime te take hizbe Kurdistanî bit. Take hizbe dûr bit ji navçegeriyê. Lewma. Rêgirî lê tête kirin, belê ew rêgirî jî neşiya bibite berbest di navbeyna partî û xelkê Kurdistanê de. Ev dengên partî li devera Helebce û Silêmaniyê û Germiyan înayîn delîlê hindê ye ke ew xelke eger derfetekê biçûk jî bibînin dê piştevaniya partî kin. Lewma daxwaza min ji wan hemî layên siyasî ye ew ê ev deng înayîn kursî înayîn bi ruhiyetekê niştîmanî, neteweyî, Pêkvejiyanê bêne meydanê da em zîtirîn kat vê hikûmetê pêk bînin û ev kabîneye cihê zêrevaniya layênê ji derve û dîr û nêzîk e. Heta duhî sefîra Amerîka daxwaz kiriye ji layênê siyasî bi zîtirîn kat hikûmetê pêk bînin. Eger xelkê biyanî hinde xemxorê me bin, erê pa em dê çawa bîn? Belê, helbete eke em behsê partî û yeketî bikin. Partî û Yeketî du hizbên berpirsyar in. Her li serdemê berê Kurdistanê piştî 92 yê û piştî prosesa azadiya Iraqê heta niha jî. Yanî çiqas aliyek bê xwe ji berpirsyariyetê re bike lê ev heqîqeteke haşanegir e. Kewata û hemî gava jî Partî û Yeketî pêk ve înaye proses. Her dema lêk dîr keftibûn der encamên xwe re peye tu zanî. Kewata gelo mumkîn e Partî û Yeketî bi sanahê li ser mêzê gotûbêjan danîşin? Êdî rewşê çareser bikin? Taya hilbijartinan nemînî? Ez tekîd dikim eger yekitî bit xeyrê yekitî bit prensîpêt wê prensîpêt xwastekêt xelkê bin em ê bi sanahê rêkevîn. Eger bêtin dîf xwastê hizbî yan xwastê derveyî çarçovê Herêma Kurdistanê kar bikitin belê di tengije dirust bitin. Hîviya min ew e. Hîviya min ew e ew layene yeketî bit xeyrê yeketî bit Guh nedite hîç xwestekê derveyî berjewendiya Herêma Kurdistanê bête pêş û gel partî rûniştinê dest pê bikin heş sibe pê be nek direngtir û em ê şeyîn wextekê pêwerane de bigehîne netîcekê baş ke xelkê xwe razî kîn. Ew xelkê hatiye dengdanê bila bizanin boçî hate dengdanê. Hemiya digot xelk nayête dengdanê yan rêja beşdarbûnê dê kêm bitin belê wenî ne. Xelkê me nîştîmanperwer e. Ew kesê digot wela peywendiya nîştîmaniyê lawaz bê rast nîne. Jimara beşdarbûna genca yekcar bilind bû. Rêja beşdarbûna jinan yekcar beşdar bilind bû. Ev hemî ew bersivene bi wan kesê ku her dem reşbîn bûn. Pêngava nû ke da ew geşbîniya xwe çespandî geşbîntir bikîn. Lewma layênê siyasî xwazrawin bo bêne meydanê bi sanahî li gel partiyê rêk bikevin û partî jî wekî dibêjin dê sexî bit li gel wan. Belê Seyda, ji ber ku tu rawêjkarê mekteba siyasî ya partiyê ye û zanyariyê te digiring em sebaretî vê pirsê jî werbigirim. Tewazina hêzê hatiye guhertin hevsengî. Li 2009ê tewazina hêzê li nav parlemanê hatiye guhertin berdewam hevraz û nişîve bûye. Vê carê jî hate guhertin. Bi nimûne newey nûê bû hêza sêyem. Aliyên din hat, helwêst hat. Berê gel her çende li gor pêdivî deng neyînabûn lê aliyên din hatine pêş. Gelo mumkîn e partî wekû aliyê sereke serkeftî hilbijartan û pêkînana hikûmetê gel van jî gotûbêjan bike? Em gel hemî layena dê gotûbêj bikîn. Hîç Sansurek bi ser hîç kesekê nîne. Heta aliyên îslamî bin. Her aliyên îslamî bin, ilmanî bin, çep bin, rast bin, her layenekî siyasî xwasteka welat xwe parêziyê hebitin, amadeyî ne li gel wan rênî xwe. Ya duwê asayî ye hindek alî bibine opozîsyon. Çunku prosa demokrasiyê wisa dixwazin. Hindek layen deselatê bin, hindek opozîsyonê de bin, belê. Merce opozîsyonekî nîştîmanî bin. Merce opozîsyonekî binyatner bin. Lê hend alî hebin we tecrûbet gel heye. Şewtê îzafî yekser hikûmet bi cihê le le sazdan gabe lê wesa nebûye. Bi nimûne Goran mehek mabû kêmtir bû hilbijartan ji hikûmetê derketiye derencam ez bawerim kursî kekîna. Ê derencamê wê helwestê kursî keke. Kewata Eger we nekiriba. Amade ne gotûbêjan bikin ku we tecrûbet gel hene. Min got gel hemî layena dergeh vekiriye. Û ez bawerim eke Goran ew helwesta wernegirtiba wez'ê wan baştir bî. Çunke xelk dibînitin xaseten wextê tengav de kî li pêş e, kê xwe daye ber daxwazêt wan e û kê xwe daye ber tengaviyê da ku sanahiyê bi wan peyda bikitin. Ew li hêza wextê tengav de li meydanê dimînitin pêş çavê xelkê ye û wijdana xelkê zêndî ye. Erê, birêz Salif Ruşdî, Şêwermendê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistanê yekê ji kesayetiyên diyarên siyasî yên Kurdistanê bêguman. Gelek spas kaka. Spas bi we jî.